Wezareta Tenduristiyê ya Cîhanî nûtirîn amar û pêşhateyên vîrusa korona li cîhanê ragihand. Ta demjimêr di duê sibeha pêncşemê 26 ê Adarê zêdetir ji 450,000 kes nexweş ketine. Hejmara rewşên jiyanjidestdanê 21,000 derbas kir. Amar û pêşhate li Sûriye, Iraq, Tirkiye, Îran û Herêma Kurdistanê û welatên herî bêhtir xwedan belavbûn û qurbanî wisa ne. Li derdora cîhanê hejmara rewşên nexweşiyê bi koronayê gihişte 466,759 kesî. Hejmara kesên ku jiyana xwe ji dest dane gihişte 21,148 kesî. Kesên ji koronayê rehet bûne yan jî rizgar bûne tanha hejmara wan gihişte 113,808 kesan. Li Sûriyê Wezareta Tenduristiyê ragihand ku hejmara kesên ku êxist bûne dê kerentiyê de. Li devera Duwêr sê kes ji wan nexweş bi koronayê derketin. Di encamê de hejmara nexweşan wekû bi fermî hatiye ragihandin gihişte çar kesan. Serbarî sê kesên din ku ji Sûriyê derbasî Lubnanê bûbûn, hikûmeta Lubnanê tekez kir ku her sê jî hilgirê nexweşiyê bûn. Li gorî hejmarek jêder û raportên medyayî jî rejîmê hîn jî amarên rasteqîn yên rewşên korona li deverên jêr kontrola xwe û di nav de zindan û girtîgehan eşkere nekiriye. Li Herêma Kurdistanê Wezareta Tenduristiyê di dawiya êvara çarşemê de yek rewşa nû li devera Derbendîxan li Silêmaniyê ragihand ku ciwanekî seh salî bû. Di encamê de hejmara kesên bi koronayê ketine gihişte 100 kesî, du rewşên jiyanişdestdanê û 27 kes jî ji koronayê rizgar bûne. Li Iraqê hejmara nexweşan gihişte 346 kesî, hejmara qurbaniyan jî bûye 29 kes, 89 kes jî rizgar bûne. Li Îranê hejmara nexweşan gihişte 27,077 kesî, 9625 kes jî rizgar bûne. Hejmara rewşên jiyanjidestdanê gihişte 2077 kesî. Di nav rêzbendiya cîhanî de êdî Îran ji aliyê rewşên jiyanjidestdanê de cihê xwe di pileya çaran de digire. Li Tirkiyê hejmara nexweşan gihiştiye 1872 kesî, 26 kes jî rizgar bûne. Hejmara qurbaniyan gihiştiye 44 kesî. Li Îtalyayê ku cihê xwe li ser asta cîhanî di pileya yekem de ji aliyê rewşên jiyanjidestdanê de digire, hejmara qurbaniyan gihişte 7503 kesan, 74386 kes jî bi koronayê nexweş in, 9362 kes jî rizgar bûne. Li Îspanyayê ku cihê xwe li ser asta cîhanî di pileya duwem de digire, 47,610 kes nexweş ketine, 3486 kes jî jiyana xwe ji dest dane, 5367 kes rizgar bûne. Li Çînê ku vîrusa korona jê dest pê kiribû, hejmara rewşên nexweşiyê bûye 81,221 kes, 73,655 kes jî rizgar bûne. Hejmara rewşên jiyanişdestdanê jî 3281 kes e. Li Fransayê jî hejmara nexweşan bûye 25,233 kes, 3900 kes jî ji koronayê rehet bûne. Hejmara qurbaniyan jî 1331 kes e. Hejmara qurbaniyên korona roj bi roj zêdetir dibe û tanha tu welatê cîhanî çareseriya koronayê nedîtiye. Lê hejmarek welat wekû Çîn, Amerîka, Rûsya û Almanyayê û hin welatên din li cîhanê di asta ezmûnan li ser nexweşan de ne. Çareseriya koronayê hîn jî nehatiye dîtin. Elî Omer.